Bernameya Kolan bernameyek çandî, civakî û xizmetguzarî ya heftane ye. Her roja duşemê demijmêr heftê êvarî bi dema Qamişloyê li ser rûpelên medyaya civakî yên Von FM guhdarî bikin. Dema we xweş be guhdarê Von FM xelekek nû ya bernameya Kolan. Bi hatina meha Remezanê li herêma Cezîrê welatî xwe ji pêşwaziya meha Remedanê amade dikin. Nexasim ku madeyên xwarinê li herêmê giştî buha dibin û bazirganî hewl didin ku nirxên van madeyan bilîzin. Şêniyên bajêr teqez dikin ku ji ber şopandin li sûkan tune ye û komîteya zabîte di nava sûkê de nagerin û erkê xwe pêk naynin, dikandar û bazirgan bi buhabûna madeyan dilîzin. Ev tişt Li ber çavên saziyên berpisyar çêdibe, bavê Şiyar û wisa dibêje. Bi hatina meha rojiyê esarê mewada heme bilind bû, derkevin ji xweroja, bigê xudra, bigê fêkî, bigê mewadê xwarinê heme, heya ku bi ser va firna digerin, nedinerin, ev firne nanê wan a ne baş e, ê hara xerbî xaseten, dinere ku nanê wa heme teqrîben diba şewitî ye, kizirî ye. Xemîrê naxênê yanî şekil a mewad heme biha bûye. Welatiya bi navê Safiye Hesen jî li hemberî buhabûna madeyên xwarinê nerazîbûna xwe nîşan dide. Her wisa rexna komîta lêgerînê li ser buhabûna van sebzan wisa dike. Binisbê ji es'ara re es'ar gelekî vê mehê buha bûne. Yanî behcan 300 e 250 e. Xiyar 350 e 400 e. Leymûn ji xwe nayên kirrîn. Sêv bi 375 an yanî es'ar bi şeklekî gelekî buha bûne vê mehê. Em hêvî dikin yanî hûn muraqebê bikin, hûn es'ara bibînin, hûn wan biekidin ji xwediyê mehellata bê ka bi çi qasî tînin, yanî her serê kîloyê 150 200 î da vêjin ser. Gelek welatî hene ku hemû pêdiviyên xwe ji bazarên gelêrî digirin. Ango bazarê ku di heftê rojekê ye. Weke ku tê zanîn ku nirxên sebzeyan di van bazaran de erzan e. Sebze li gorî ku Selwa dibêje weke xwe mane û tu buhabûn çênebûye. Yanî îsal gelekî tişt erzan in. Vera gera tomînê çiqa pir hebe wê wilo tişt erzan bin, wê ser erzan bin, wê xirad erzan bin, wê zeyt erzan bin, heme tişt wê erzan bin. Yanî ferq heye, ferqa dikana û dikana tenişta hev heye. Tê her dikankê zeyt bi ser wê bi 2000 e, her dikana din wê bi 2200 î. Tê her şekir wê bi re kîlo bi 350 î, tê her dikana din wê bi 500 î, wê bi 400 î. Em hêvî dikin tewmîn gera xwe nesekinîne, tewmîn gera xwe ser Nesekinîn, tim daîm li ser bin. Wê gelekî wilo wê baş be, wê gelekî milet ji wa memnûn bin, wê gelekî milet hij wa bike, wê gelekî yanî ger gelkî baş e. Tewmîn gera xwe nesekinîne. Diya Mihemed jî li erzanbûna madeyên xwarinê rewşa malbatên xizan û feqîran li ber çavan derbas dike. Ji bo gera tewmînê wisa dibêje. Baş ji malbatê feqîra re baş in. Yanî feqîr çiqa tişt erzan be feqîr qas wî têr bixwin. Wê gelkî kêfa feqîra bê. Yanî tişt biha bin feqîr nikarin. Feqîra nikarin tişkî bikirin. Bes çiqa erzan bin feqîr wê têr bixwin, wê feqîr ji xwe re bikirin, wê wan ji wan memnûn bin, wê ji wan dua bikin, wê yanî gelkî baş bû. Gera xwe temam kir. Hinek jê war tune ye ticar wilo. Demîrê wa û janê wa hinek ji wa tune ye. Hinek ji wa nabê bi ser rojiyê remedan in. Alem feqîr in em ê piçikêk daxînin hema. Bera vê remedanê piçikî bixestin ji bo feqîra. Bera xêra me be mesela remedan e. Ticar hinek jê gelek jê biha dikin gelek jê erzan bin. Ji feqîra re erzan bikin baş gelekî baş in. Berovajî vê, Rêveberiya Giştî a Herêma Cezîrê Zozan Enis karê zabîtê wisa dinirxîne. Karê me wek îdara dabtê şopandina dabta hemû bajara em dikin ji a kantona Qamişlê. Karê me em cewlatê muşterek di nava sûkê derdixin. Ji xwe piştî ji xwe ji bo rojiyê niha cewlatê muşterek me zêde kirine ji bo dabta sûkê û em rê li ber va hedefê me em rê li ber va ticara bigirin û welatiyên me ji me razî bin. Ji xwe niha ji bo Ramadanê me Me teîmek derxistî ji bo efrana ji saet du heta şeş efran bişuxulin û û ji rojiyê de ji ewla rojî heta niha ka muxalefatê me dor 16 muxalefeyê giran hatin kirin. Û 10 inzar û telif jî hatin kirin û em bêjin muxalefatê me em bêjin ziyadet se'r dafê ribhê wêna tê kirin. Rewşa madî ji piraniya welatiyên herêmê ne baş e û welatî rastî zehmetiyên mezin dibin û pêwîstiyên wan hene ku gelek pêdiviyê xwe werbigirin. Komîteya Zabîte erka xwe pêk tîne yan na? Ehmed Mihemed endamê komîta a lêgerînê wisa dinirxîne. Yanî xasan di vê heyva Remezanê de dabta me yê xerbê zeyt girtin, tarîxa întaca wê tune bû, kemiyak 700 800 hezar teqrîben me îtlaf kir made, temir hindî me miefen girtin, me goşt girt zebîhen xaric meslex bû me ew jî girtin û nanê siyahî em ser sekinî me se'ra wî danî, me wezna wî danî, me muwasefatê wî danî, şîr û şekir tê de meselen wezna wî na 850 gram e zaid naqis xemsê bilmiyê û Esarê goşî me danîne tem'an me dîrase çêkirî bi mewaşî re û dîrase me çêkirî û nîzamî û em ser sûka qesaba jî sekinin. Sûka Ferûca yewmî teqrîben rokê erêgekê na se'r dadikevû hildikişê teban em ser disekinin. Em mesderê diştexilin dor neşra xwe derdixînin. Yanî çi neşra derdikeve bi şeklekî îtîbatî dernakeve, bi şeklekî mentiqî derdikeve û em ser mewadê xwe jî disekinin û bes vê dekê hîvek me heyî ji milet ino alîkarî hebe. Alîkarî hebe şixul em gelekî şixulê me wê serrast be. Ma'el esef alîkarî tune ye. Bes alîkarî hebe em ê xweşik ser şixulê xwe bisekinin û em texsîr nakin înşallah. Erê min ji welatiyar eno muxalefak dît meselen firoş 830 wereqe ye. Çû bi heşt û nîvan kirî. Ê ilmê min tê tune ye. Divê bê ilmetê min bike heval te re molo welqasî kirî zêde ji min stendî. Kîloa goşt me se'ran dê do heytsidî. Wexta bê wella bi sê hezara dayê min, me ilmê min tê heyno 3000. Muhimma me a dabta me ino se'rê deyne. Ana her sûka qesaba kiştik danî goşt ê berxa di do heytsid. Goştê meselen ê golik sê û nîv, sê û du sid danî. Wexta gizê welatî zêde bikirin divê ilmetê me bikin. Cewlatê me dabtê hazir in û rasen wê miletê herin û xalfiya xwe çêkin. Û cewlatê me bi şeklekî yewmî ne, qîbelî dabta a şerqî û a xerbî û kêmî sê endama çênabin û ser es'ara disekinin bi şeklekî yewmî û muxalifê xwe datînin. Bes hêviya me ji welatiya heye ino alîkar bin me re. Bi nisbe ji mihelatê sûkê re divê kertê wana hebin û se'ra we ser hebe. Teb'an beta em yêjin betatê şirîn ne wek se'ra betatê şor in. Te nas kir? Be'canê nû ew ne wek be'canê nû danî. Li vê dekê ferqa se'rê heye. Bes dewriyatê me hene û yek se'ra xwe dayînê muxalifa wî heye. Muxalifa tes'îrê tune muxalifa heye. Wexta zêde danî bi ser kerta xwe em fatorayî dixwazin. Em nisbet ribehê didênê em jê re dihesibînin. Zêde be muxalifet ku wê jî muxalifet dikin û em qîmeta muxalifê jê distînin û miqedirînin. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ji bernameya Kolan. Me di vê xelekê bal kişand li ser buhabûna madeyên xwarinê ên ku di meha Ramadanê de buha dibin û bandoriya vê buhabûnê li ser asta aborî a malbatên û civakê. Heta xelekek nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.